Ev kiçe ji destê DAIŞ hatîne, diçin serhatiyên xwe bo Miryema şêwekar vedigêrin. Kane destê DAIŞ de hema hinek jê hatin. Pa gelek jê gelek jê li wê derê ji xwe re birbûn. Geleka jê xulamtiya wan kir û gelek jê Mesela li balê hinek venege, hineka jê xwe kuşt. Miryem bi xwe nekeftiye destê DAIŞ de. Lê serhatiyên kiçên destên DAIŞ û êş û azarên wan jê der û hêvên in bo dirustkirina tabloyên wê. Xwişka min bi xwe yekî ji xwe re birbû da xalê xwe, emîrekî mezin bû da xalê xwe got ha got vê hedî ji te re got galka spehî ye. Ku ew jî zorî lê kirin, eşkence û azar in. Azarên kiçan di vê jorê ve digel rengên tabloyên Miryemê têkel dibin. Dinya hemû zanibê çi bi serê me hate û ew tiştê bi serê me hatî gelekî mezin e. DAIŞ gelek tişt bi serê me kirin û gelek tehdil me kir û qîç û jin ji xwe re birin û zilamên me kuştin û me vî televîzyona wan re tiştê me hemî wekî beyn bê û ji bîr nekin û satima ba meyrem. Min divê van lewha jî dengê me bigihê dinyayê. Miryemê çîrokên sîh kiçên ji destê DAIŞ hatîn kirîne tablo. Hindek ji wan rêxrawên biyanî digel xwe birîne. Gelekî zehmet e. Wextê êk nû hatibû ji ber DAIŞ hingî tade lê kiribûn û îxtîsab kiribûn û dabûne geleka. Ez çûm balê min qisayê kir çendî nem li malê min nikarî ne destê min bi xiradê min ranebû min got ka çawa ez ê ez ê gelegala wê û tiştê wê ez ê kime lewhek û pêşî alemê kim. Miryem bêyî çûna peymangeh û kulîjan fêrî hunerê şêwekarî bûye. Sê pêşengeh li Kurdistanê vekirîne. Hindek tabloyên wê li Tokyoya paytextê Japon hatîne nîşandan. Amadekariyan diket ku bi harîkariya rêxraweka Emrîkî pêşengehekê li Washington veket. Min e dima misada min kir yanî min risim çêkirin wan birine Tokyo me'redeke min çêkirin û ev me'reda min e tê meşrû'ê min tê hî mestir be ser ameten ser keçê êzdiya û ser kurê wan re ser şebaba ser dayikê evê dayikê xwe nikarîn dayikê xwe bînin. Me'reda min ê mestir be yanî meşrû'ê gelekî mezin be. Em ê wî me'rezî em ê li Emrîka vekin û misada me kin. Derbederî û awarebûn bo eger Miryem li qonaxa nawendî dest ji xwendinê berdet. Lê wê Kusp û Osteng li hember arezûa xwe nehêlayne. Eyûb Nisrî Rûdaw, Komalgeha Xankê.